Mamosta Keyfî te gelekî bi xêr hatî vê bernameyê. Ez gelek xweşhal im got îşev mêvanekî ezîzî di bernama min de. Spas, spas. Min nanê min nanê dostikiya gelekî xwariye li navçeya Duhokê, li gundê Osmana, li Zînewa, li Mangêşkê miletekî gelekî kurdperwer in û bi merîfet in bi rastî. Ez kêfxweş im ku îro tu mêvanê min î. Ez te dişopînim bi rastî çalakiyê te babetê ku tu dinivîsênê yanî merhem in, derman in ji bo civaka kurdî. Lê belê mamosta Keyfî em bi rastî weke Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê em xemgîn in gelekî li ser rewşa Herêma Kurdistanê ba rojên dawî bi taybet ev çalakiyên gel ku îro pêş ketin ji çi li Silêmaniyê û xwe fera kir heta Bazyan û û navçeya Germiyan bi giştî Çemçemal û Kelar û Seyid Sadiq û Pêncwîn û Şarezor û heta giha nîz derdora yanî Sinirê Duhokê û Şêledizê jî bawer im di milet tênekî rabûbû. Yanî tu çawa xwendina te ji vê rewşê re çawa ye? Sebeb lo milet teqî yanî ev miletê qehremanî got enfal 182 hezar enfal daya Helebça daya raperîna 91ê pêngaveke pîroz bû di tarîxa gelê Kurd de got karîbûn sîstemekî dîktator ji welatê xwe der bikin û sîstemekî Kurdî ava bikin ji 92 heta roja îro. Vê sîstema Kurdî çi kir ji bo vê civakê, çi kir ji vî miletî re, çi me îro milet dixwaze bi destê xwe, bi destê xwe ser ew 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 mîrasê got ser xwîna wa ava bûye li ser hilweşandina 5000 gund di başûrê Kurdistan de îro ew milet diravê dixwaze desthilata xwe bi destê xwe xira bike. Yani tê çi watê ev çi me wilo lê hat got milet bixwaze bi xwe tiştê avakirî xira bike. Kerem ke qurban. Belê spas û rêz sîvîtiyem dengê min hevî silav û rêzê min ji bo hemî birayet min ê rojava jî hene. Dengê min heye kekê ê rojava hena ê rojhilat merena ê başûr merena bi giştî hemî nuhe qurban. Nuhe koçik koçka rojava ye lê em evê dî tê de mêvan in. Em birayê bicî kir, em birayê bicî kir. Belê silav û rêzê bide te heyîn çavê te maçî dikem û spas bo dilsoziya hewe jî ku ev bernamê hewe bi xwe jî wê tiştê radgehînît ku em Kurd hemî birayet êkîn û em Kurd hemî derdeseriyê me hemiya êkin û kul û janê me jî hemiya êkin û gerek Ez ê li vir li vir peyamekê dim yani 135 dost û birader û ezîz merena ez hêvîdar im ûn tevlî ûn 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 malpera mamosta Keyfî heye Keyfî Dostkî li YouTubeê heye û li Facebooka wî heye ez hêvîdar im malpera wî civakî ûn ûn xwe mêl din bikin bibine abone jê re yani wilo qebûl bikin ji bo xatirê her tiştekî nû hebe mamosta Keyfî li ser rewşa başûr li ser rewşa giştî Kurda bi rastî çalakiyê wî pir in ez hêvîdar im ku hûn karibin malpera wî qebûl bikin bibine heval pê re ji bo hûn sûdmend bibin di çalakiyê li başûrê Kurdistanê got qewmin kerem ke mamosta Keyfî. Belê spas bavê Armanc. Wala min min diviya wê gotinê bikem bes min ew mafe nedda xwe ez spasiya te dikem. Tu birayê me yê te ezîzî te ezîzî dilsozê weke te dilsozê weke te qedrê we giran e li cem me bi rastî. Herê sax bî herê sax bî spas û rêz bo hewe jî. Navê min jî her kenalê min yê YouTubeê her bi navê Kîvî Doskî ye. Ew min bo hevala şand bi rêka bernamê te min YouTubeê xwe firê kir. Ew bi 17 deqîqe li ser van destêwerdanên leşkerê Tirkî di rojhelata naverast da. Yani eger hîn guhdarî bikin hûnê em ê kevin rewşeka dî hizreka dî dê bo me peyda bîtin li ser van destêwerdanên Tirkiya û eger hevalê me yê rojava rojav bakur başûr rojhelat subscribe bikin an ku îştîrak bikin bi rastî jî tiştê nirx tê dane li ser vayrusê korona gelek muhazaratê min tê de hene gelek semînar tê de hene gelek live min tê de hene wê dirkê de her hevalekî guhdarî biketin rastî jî dê gelek mifay jê wergirît û îştîrak bikin jî dê karekî pîroz bîtin da pitir Kurd van rastiya guhdarî bikin. Em dê eyne serpirsiyarê te babê Armancê Delal spas û rêz bo vê şevbêrkê û vê delîva te daye min. Bi rastî jî ev rûke. Em ez xwe heger kesekî bim tu pirsyara min bikey bêjî bûçî kekê kîvî tu sala 1981ê pêşmerge bûy, tu sala 1982ê birîndar bûy, tu sala 1987ê birîndar bûy û tu pêşmergehekî berdewam bûy di şorişê de piştî hingê Di sala 88ê de bi sê zarok û hevjîn ve tu koçberî Îranê bûy û li ser ziyaretê Mela Mistefayê Rehmetî tu nobedar bûy û li mekteba siyasî û rojanê tu te te pêşmergatî û kar û xebat û xizmet dikirin, ev rûke boçî tu bûye antî partî û antî Barzanî? Ev pirse ne ji bo min bi tenê tê te ara an bibî te pirsek ku mirov ji xwe biket, ji bo xelkekî ku hemî birazayê min in, xwarzayêt min in, kurmetê min in, kurêt xaltîka min in, kes û karê min in, ew jî bi bi min û te û xebata me fexr û şanaziyê dikin ku ev rûke mûçeyekê wan hebît, miaşekê wan hebît, xwarin û vexwarinê wan hebît, ewana mamekê xwe an babekê xwe an xalekê xwe nedaye kuştin heta evroke du binemal bêne ser xizîneyeka bîrên petrola Kurdistanê û bifiroşin û xelkê xwe bihêlin pirsî. Heger ez berdewamiyê bideme wê pêşmergatiyê wê kurdayetiyê bi rêka partî û bi rêka yekêtî û bi rêka goranê hingê bizane ez ne mirovekî kurdperwer im. Hingê bizane demê ez bibînim Miletê min yê birsî bît, fermanber û muwazifên Kurdistanê, mamostayên Kurdistanê di bê mûçe bin û ez yê bêdeng bim, wate ez ne kurdperwer im. Wate çi ferq û cudahiya min û kesekê dus nîne ku ew ê evroke xwîna welatê min dimêjîtin. Vêca li kîj parça Kurdistanê hebîtin. Li Partî û Yekêtî serkirdayetiya wan tijî Kurdên Rojava ne. Serkirdayetiya ez bêjme te ya Partî û Yekêtî û Goranê tijî Kurdên Bakur in, Rojhelat tê de hene, Başûrî tê de hene, yanî ji hemî partiya pêk hatîne. Lê evroke evroke Mesrûr Barzanî an dî bavê wî digo ew helbijart ev xwepêşandanên tênekirin destên derekî di nav da ne û belkî destê PKK jî di nav da bîtin. Yani baş e yani vê gavê eger tu temaşa bikey babê armanc wextê mirov bikevte gereka avê da. Gereka avê da û melevaniya tu nezanî û tu tu wê gera avê da bixendiqî. Tu zilkekî jî bînî, darkekî jî bînî tu dê destê xwe havêyê ku tu xwe riha xwe xilas bikî. Lewma jî ev rûke heger PKK jî di nav vê xwepêşandanê de bin mafê wan e û eger Kurdê Rojava jî di nav de bin mafê wan e û eger Kurdê Rojhelat jî di nav de bin mafê wan e. Qabûçî Şêx Ebdûselamê Barzanî di hewara Şêx Seîdê Pîran çû sala 1925ê. Ma ma Şêx Ebdûselamê Barzanî Kurdê Bakur bû? Nexêr, Qabûçî Mela Mistefayê Barzanî di hewara Qazî Mihemed çû li Mihabatê. Ma Mela Mistefayê Barzanî û 500 600 zelamê wî xelkê Rojhelat bûn? Nexêr, lewa evroke jî mafê Kurdên Rojava ye di hewara birayên xwe werin li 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 Başûrê Kurdistanê. Eger xwe navxweya xwepêşandana jî dabe, dîsa mirov di wan bi mafê wan dizanîtin. Çimkî demê tu niha min silavî te kir wekî Rojava, Te got Kurdên Tirka hene, Kurdên Bakur hene, bibore Kurdên yê Rojhelat hene. Wate êş û azarê me yek in. Wextê li li Rojavayê Kurdistanê kêşeyek, arêşeyek çêbe û ez li ser wê kêşê nerawestim, wate ez ne mirovekî Kurdistanî me. Wate ez bi wekî wan hespên turwade ez bi bes bersîngê xwe dibînim. Yan jî ez bes bi çavekî temaşay siyasetê û dinyayê dikim. Îro em pêdivî navxweyiya xwe paqij bikin. Îro evro evro jî hêşta delîve heye ji bo Birêz Mesrûr Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Qubad Talebanî, Bavil Talebanî û Lahûrê Şêx Cengî li gel serkirdayetiya Goranê evan kêşa çên çare bikin. Babê Armanc evana Ew karên partî û yekêtî kirîne li dijî miletê Kurd di peymana ewa ew dibêjinê peymana îstratejî ewa di sala 2005 û şeşê de di navbeyna Mam Celal û bi rehmet bît Mam Celal Talebanî û Berêz Mesûd Barzanî de hatiye îmzakirin ew ez wekî vî min nav lê danaye peymana xiyanetkarane. Peymana destpêka xiyanetê li dijî Başûrê Kurdistanê û hawlatiyê Kurd li Başûrê Kurdistanê bû jî. Çunkî di peymana îstratejiyat navbeyna Partî û Yekêtî de sala 2056 ê du kompanya hatine danan. Kompanyayek bi navê Qeywan li ser navê rehmetiyê Celal Talebanî, kompanyayek jî bi navê Kar li ser navê cenabê Mesûd Barzanî. Ev kompanyayên hene her yekê ji vana 75 fir'e damezrandin. Tu fir'ek bo gazê ye, fir'ek yê eqarata ye, fir'ek yê yanî tu çi bixwazî meşrûbatê kuholî ye, erzaqî daxilî Kurdistanê bikin, goştî bînin, cigarê bînin, dermanê bînin, hemî tiştek hemî tiştekî evana îhtîkara hemî tiştekî kir. Evana kertê taybet nehêla. Qita xas nehêla. Wextê tu qita xas nehêlî di nav welatekî de, tu mecbûrî mûçey, miaşekî bideye vî xelkî. Wextê wextê tu miaşî jî nedeye vî xelkî, xelke mecbûr e wextê rizqê wî bête birîn. Ew gotineke erebî heye dibêjin qet'il e'naq we la qet'il erzaq. Zanî yanî tu tu eger êkî bikujî Mal û eyal ve tu çêtir e ji ku tu wî birsî bikey. Bêgunehtir e ji ku tu wî û zarokê wî birsî bikey. Tiştek dinyayê de wekî birsê nîne. Hîç tank û top û û û û û hîç hêzek neşêtin miletekê birsî bêdeng biketin. Miletê kesê birsî îlah tu zikê wî têrkêk bêdeng bibîtin. Miletê birsî bi lêdanê û bi qutanê û bi kuştinê û bi girtinê naête binbirkirin û naête bêdengkirin. Ji ber vê çendê jî vê gavê jî ev kompanyayên hizbî du tişt du tiştê giring hene babê armanc ji bo çareseriyekirina vê kêşa li Kurdistanê. Eger Partî û Yekêtî neken bi rastî jî ez vê gotinê vê gavê dibêjim Partî û Yekêtî namînin. Yanî tu heger temaşa bikey her du bûyne êk. Yanî her du ne nav du partî ne lê her du êk heste, êk hizre, êk bîre û êk kar dikin û armanca wa jî êk e. Û ew armance jî ne rizgarkirina Kerkûkê ye, ne rizgarkirina Rojava ye, ne damezrandina dewleta Kurdistanî ye, belkî birçîkirin û bêrêzîkirin bi vî miletî ye. Mamosta yanî tu dibêjî di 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 projeya wa de çi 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 projeyekî qewmî nîne, projeyekî Hiç netewî. hiç hiç nîne, hiç bavê armanc. Ez ez ne dijminê partî me an mala Barzan im. Ez ne dijminê Yekêtî me an an mala Taleban im. Ez ne dijminê Goranê jî me. Ez kesekî wek Kurdekî Başûrî lê bi hest û hizr û bîrekî Kurdistanî ez fikir dikim. Ev e nehatîne Kurdistanê dewleta Kurdistanî ava bikin. Tu zanî gotineka Saddam Husên heye piştî yanî di herba Iraqê û Îranê de piştî herb sala 88ê xilas bûy rojnamevanekî anko sihofiyekî pisyariş Saddamî kir gotê ku kanê hewe çawa îdara xwe dikir bi vî şerê giran beramberî Îranê heşt sala hewe kar û xebat kir dijî Îranê. Gotê mesrûfatê herba me li gel Îranê ji sedê ji sedê 65 ji derûkê Îbrahîm Xelîl waridê wê bo me hat. Ji sedê 65 kekê min ev rûke em 5 milyonîn em 5 milyonîn me ew sedê 65 e ew sedê 65 ya bûye sedê 500.